Yem werza zivistanê ye pêşmergel sengerên şerê dijî çekdarên Daeş derbas dikin. Bazirganên bazareke nil gor dilê wan jiyan dikin, ev yek nake got ew hizra pêşmerge nekin. Barke em eve nêzîkî 30 sala ye em ê şûltgeyn el Kurdistanê bi aramî û em ê komtgeyn. Bi rojeka hûsa ev roje berê ne dezgahê mirî û ne hizba me çi cara hewceyê me nebûye. Vê gavê hewcey her hewceyê me nînin. Bes em lazim e erkê xwe diyar keyn. Hezar çakêt û pêdiviyên zivistanê ji aliyê kompanyeke di hokî ve bo pêşmergê mihwerê Tellisqof hate pêşkêşkirin. سوپاسی بێپایانی خەلکی دهۆت بە تایبەتی بە هەموو چین و توێژەکانەوە بەڕاستی چ کاسبکار چ سەرمایهدار چ ئەوانەی کۆمپانیان هەنا چ مامۆستا هەموو چ کاسبکار ئەمە تقریبان ماوەی ساڵ و نیوەکە لێرەینە باوەڕ بکە هاوکاریوان بەردەوام بووە. Çakêtek ne tenê pêşmergeyekî germ dike, lê dibe nameyeke got xelkek piştevanî wî heye. Ku xelkê sivîl ew jî hezkin vê govê li bera cengî bin gel pêşmergeyî dobin orî kariya pêşmergeyî bikeyn binvin em wekû pêşmerge qendî qedreka xwînîş leşê me domoye em dê xwîna xwe rêjîn bo miletê xwe Kurd bo Kurdistanê. Kempînên harîkariya pêşmerge ji layê xelkên sîvîl û bazirganan li hemû mihwerên şer bêrdewam têne dîtin. Pêşawa Behlewî, Rûdaw, Mihwerê Tellisqof.